Tu bo çi digirî te? Giyan bajbû ez jê xerî bûm. Hang çi wanî tu? Baş e. Başî. Tu kengî mamosta bêne? Hako medreseyên çûna medrese Mamosta avêst hemû rojê ders bû digo çawa bû bi keyf bû. baş bû. Çi tiştekî mamosta avêstayî zor ciyawaz bû? Tiştên şomezû baş bû. Te çi fêr kir? İngilizce biçe. Çi fêr bû? Çi fêr bû? Gramer. Gramer fêr bû? Tu bo çi digirî te? Giyan bajbû ez jê xerî bûm. Ya xerî bû? Ha. Tamam ama tu têdibiye biçe medresê. Baş. Başa? Baş. Eşkî mamosta avêstayî tu yani têdibiye wekî mamosta avêstayê bî baş e? Baş. Başa.